Kupaya Cîhanê carek din dest pê kir. Îsal 2026 bi 48 tîman dest pê kir. Yekem care. Cara din çend bû 32 tîm. Rojekî serokê Fîfayê rabû got em hejmarê derxin 48-an na. Baş e mesele çi ye? Mesele her tişt pere ye. Ev yek jî bi pereyê ve eleqedar e. Em ê îro qala pereyên ku ji Kupaya Cîhanê tê bikin. 2022 de turnuvaya Kupaya Cîhanê li Katarê dest pê kir û li dar ket. Wê çaxê Fîfayê tam bi temamî 7 milyar dolar pere kar kir. 7 milyar dolar bi turnuvaya 32 tîman. Anha tîm derxistin 48 tîman yani sedî pêncî hejmar zêde kirin. Wê çaxê wê sedî pêncî zêdetir pere qazanç bikin li gorî îstatîstîkê erê. Lê ne wisa ye. Li gorî hesabên ku têne kirin vê carê wê 13 milyar dolar pere qazanç bikin. Erê sedî pêncî hejmara tîman zêde kirine ji 32 derxistine 48-an lê cara din 7 milyar dolar qazanç kiribû vê carê texmîn ew e ku 13 milyar dolar yani nêzî sedî sed zêdetir pere qazanç bikin. Perekî gelekî mezin e. Çikû derdê me jî îro ev e. 2022 de tîma Arjantinê bi ser ketibû. Arjantinê 42 milyar pere girtin. Tîma duduyan Fransa bû. Fransayê 30 milyar dolar pere girt. Vê carê wê çawa be? Vê carê tîma yekem li gorî hesaban wê 5 milyon dolar pere bigire. Tîma duduyan 33 tîma çaran ku di Kupaya Cîhanê de ji bilî yekem duyem maça sêyemîn çaremînî tê lîstin. Tîma sêyan 29 milyon dolar, tîma çaran jî 27 milyon dolar. Perekî gelekî mezin e. Wisa kupayekî mezin e ku ji pereyên wê de tir, prestîja wê ji bo lîstikvanan û ji bo welatan gelek e. Lîstikvanê ku bi ser dikevin yan jî xweş dilîzin, bi pereyên hêb buhatir ji bo tîmên din têne firotin. Prestîj wisa ye. Ev pere ji ku qazanç dike Fîfa? Ji lîsansê heqê firotina weşanan, ji sponsoran û ji bilêtên ku têne firotin. Ji 7 milyar dolarî derbasî 13 milyar dolarî dibe 2026 de.